Tiştek xweştir tune ye û şêrîntir tune ye ji diyariyekê ku tu di kolanê de dimeşê wilo ji te re were. Ev diyarî jî ji Radyo Dirbêsiyê FM were bi pêşbirka rojiyê. Îro jî çend pirsê xwe me hazir kirine, temaşevanên rûpela Dirbêsiyê FM ji bo ku em ji gel bikin, bi hevdû re em ê nas bikin bersiva van pirsa çi ye û ka wê îlo îro gelo kî bi ser bikeve. Bi me re bin. Merheba ji te riya bû. Ahlen ve sehlen Eski Qewet bê. Xwedê qewetê bide. Çawê rewşa te çawa ye? Sax bûn hûn zarin sax bûn elhamdulillah. Sihet çiloy baş e? Bira sax bûn elhamdulillah. Sihet bira baş e em û Tim em sihetek baş ji bo te hêvî dikin ya bo. Ya bo ez ê pirsekê ji te bikim ser Amûdê. Amûdê çima navê bû Amûda Bavê Mihemed? Amûda Bavê Mihemed eqey zemanê sînemeyê tedî wan derdixist sînemeyê û. Kî ew derdixistin? Mihemedê Axê. Ji mala kî bû? Ma Diqoriye. Ya bot miteekde? Erê wela ser tarîxa wilo ez bê belkî. Yani te wilo bihîstiye? Em wilo bihîstiye. Ya bo bersiva te rast e. Pîroz bê di me re ser ket diyariya te jî ji kampanya Alan ya Dirava. Kerem bik. Pîroz bê ya bo. Xwe ji we razî bixin. Sax bin. Seheta we. Merhaba ji te. Serçava merhaba. Çawa yê? Baş e sax be. Rewşa te çawa ye û rewşa te û Remezanê? Baş e sax be. Rojî digirin? Erê. Û ne zehmet dil wa? Hebkî zehmetî heye, hebkî dinya germ e, bes em diqedînin heta hê. Tê qedandin van roja jî hinekî rewşa hewê germ bûye. Ya bo ez pirsekê ser çi ji te bikim? Ez ê bipirsim ji te. Rojnameya yekemîn ya kurdî ku hat derxistin bi navê Kurdistan bû ji xwe li ku derê derket? Te pê bihîstiye bi rojnameya Kurdistan? Me pê bihîstî bes nima. Li deverekê li Rojhilata Navîn ji xwe derket. Rojava. Tu tekîd dike? Tu mêjiyê xwe piçekî bigerê. Na, na ez ne tekîd. Ya bo dibê ez ne tekîdim yanî dixwazim bersivê bibînê nas bike. Ê ka hewlo di mêjiyê xwe bigerîn gelo nerîna te diwê li kîjan welatî bê? Te nas kir yan na? Wala ez ew pirs rastî ez gelkî lê digerim. Ka bersivekê bide me. Tê zanî bi bersivê? Ana. Ji ji kemîrevana dipirse. Ka gelo tê bersivê derxîne? Ka nerîna te çi ye? Rastî ez nizanim. Spas, gelekî spas ji bo te. Merhaba ji te riya bû. Merhaba serçavê. Tu çawa yê? Başim baba Xwedê we bistirîn ser. Qewet bêjî ji xwe ji te re tu li vir hatî dirbêsiyê tu kel û pelê xwe dikirê tu ji ku derê yê? Ez ji Tilkirinê me, em hatine kel û pele ji me lazim e ji bo fitara rojiyê. Tu bi rojî ya bo? Na weleh ne, ez nexweş im. Wey silametiya xêrê bê ya bo. Ya bo ez çi pirsê ji te bikim, ez di alî hunerî strana de guhdarîkirina strana tu wan çawa ye? Wellah em ji xwe re guhdarî dikin baba te nas ku berê me ê kevn guhdarî dikir ana hinkî pêş ketî sebra me li wan nayê bi rastî ji te re bêjim. Ê te tu ji hunermendê kevn stranê kevn hez dikir. Wek Rifetê Darî rehma Xwedê li miriya bilê be wek Îzedînê Herem Şedadê wek Xidirê Omerî te nas kir çilo. Van kesê wilo me ji xwe lê guhdarî dikir. Û evana hunermendên hêjan û stranê wan xweş in. Wek rehma Xwedê lê be aramê dikiran te nas kir kêfa min jêr dihat. E ya bû ka bi sezê vê stranê vêxim û ez ê binerim ka tê nas bik a kî ye. Meyrem Xan. Hinekî bifikir. Hinekî bifikir ya bû. Yalla Meyrem Xan hebû ji te re bêjim ya dinê Eyşê Şan. Meryem Xan yan Eyşe Şan? Eyşê Şan te nas dike û li vê dekê jî Necîm û tena keçikayî ev stran digot. Li vir ji Dirbêsiyê. Eywa. Yani te ev stran berê guhdarî kirî jî. Em baş me lê guhdarî kirî. Ya ku te destpêkê şaş kir, lê piştre te rast kir û bersiva te rast da, tu me re ser ket diyariya te jî ji radyo Dirbêsiyê. Ya bo Xwedê stara xwe li we bike. Gelekî spas ya bo. We dikin spas xwe ser çavê me. Merheba ji te re. Ser çavê me halo. Çawa yê? Sax be Xwedê ji we razî be. Hûn çawa ne? Baş in sax be yadê gelekî sax bin baş in. Yadê hatî bir sebze fîkî xudrê xwe dikire. Erê wela zatim xwe dir aşxwar bikire. Ez ar çawa ne îro baş in? Xwedê elhamdulillah baş wilo bijîn emet elhamdulillah elhamdulillah baş in. Ê de baş yadê. Yadê ez ê pirsekî ji te bikim tu gotinê pêşiya çawa ne? Gotinê kala pîra ê berê. Ê hala ê hala bêj weko dibêje. Ez arî te bikim jî. Weko dibêje. Yadê gotinek pêşiyê me heye dibêje masî nabin berdewam bik. Bê das. Çi zû te pê derxist yadê. Tu miteekid î? Xê miteekid in weko dibêje. Yadê pîroz bê tu bi ser ket. Diyariya te jî ji firoşgeha Ezîz Melle Mûsa. Gelekî spas yadê. Remezana te pîroz be. Ya te jî pîroz be. Xwedê emrê we dirêj bike înşellah. Qewet be yabo. Serazî bi sax baba. Çawa yabo? Sax bi serazî xudî ma. Ev besteka te li ser kar dik yabo. Wala la kê me xwe pê sebe. Ne. Wa sîr li ser besteka te ne qey mûsima sîrayên ha. Erê wala. Mûsima wanî sal çawa ya? Xudê xêr hey baş elhamdulillah. Li gor û sarê tê fesalê. Ne? Ê de baş li gor salê yabo gotinek pêşiya ji me re got li gor salê tê fesalê. Xwanê tu gotinê pêşiya jê hat li hev tên. Wala pê karibin. Na ez pirsa gotinê pêşiya ji te nakim. Pirsa min ya bo dibêje Şehîd Egîd navî wî çi ye? Navekî wî ê dinê heye. Tu nas diki gelo? Hela bifikir wilo dimijî xwe biqulipîn bivûbîn. Dil qusurê ne ne dil min rê te nas kir ez heme bava dixim zakîra min zêde ye. Silametiya xêrê ya bo na hîna tu ciwan ê tu li ser xwe yî temenekî dirêj bo te hêvî dikin. Yanî tu bersivê nizanî. Nizanim wallah nizanim. Saet xweş bi ya bo. Gelekî spas ji bo te em kêfxweş bûn me te nas. الله يعطيك العافية. اهلا وسهلا اهلا وسهلا. رمضان كريم. علينا وعليكم ان شاء الله. عمو قبل ما اسألك أي شيء ليش مو لابس الكمامة؟ والله نحن شغلنا يتطلب لكن انا جوا بالمكتب فما في داعي. يعني هلا مو لابسة. طبعا كورونا عم ينتشر لازم دائما نكون لابسين كمامات. اكيد واحد يكون على احتياطاته. طبعا. عمو أنت من هون من الدرباسية؟ نعم انا من الدرباسيه على طريق تلطير جنب تليل. ما راح تعرفنا على اسمك؟ انا محمد من الدرباسيه من هون. يا اهلا وسهلا فيك عمو. عمو رح اسالك شهيد عقيد بتعرفوا شيء؟ اسمه اسمه معصوم شهيد معصوم قرقماز. متأكد؟ سمعان فيه يعني؟ اكيد اكيد سمعان فيه. إيه أكيد. عمو جوابك صح وربحت معنا هدية مقدمة من محل تسنيم للألبسة. ألف مبروك. الله يبارك فيك. ورمضان كريم مرة ثانية. علينا وعليكم اهلا وسهلا. Vir hênik xweş e, em jî di nav vê hênkayê de rûniştine, em ê ji ya bo pirsekî bikin ku bersiva pirsa me da, em ê diyariyekê bidinê. Merheba ji te re ya bo? Ser çava ya bo. Tu çawa yî, rewşa te çawa ye? Walla baş im, sax bin, baş e rewş baş Xwedê bike her tim hûn baş bin. Ya bo tu gotinê pêşiya çawa ne? Te bi gotinê pêşiya bihîstiye? E. Ê ez ê gotinek pêşiya bidim ber te, ez ê hinekî jê bêjim tê berdewam bike beşê wê ê. Temam ya bo. Goşt nabe bê hestû û gul nabe. Bê tirî. Tu tekîd dikî ya bo? Erê ya bo. Te pê bihîstiye yanî? E. Ê baş ya bo, bersiva te rast e, te bi ser ket, diyariya me jî şêranîngeha Bessam. Kerem bike ya bo. Pîroz be. Temaşevanên Rûpela Dirbêsiyê FM îro gera me li kolanên Dirbêsiyê ji bo ku em pirsê xwe yê pêşbirka rojiyê bikin me bi dawî kir. Gelek kes îro bi me re serketin. Pîroz be ji bo kesên bi ser ket. Ji xwe dawî de em jî me diyariyek ji xwe re dizî, me gulek ji vî bexçeyî rakir. Wekî ew gotina pêşiyê me yê dibêje gul nabin bê sitirî rast e. Heya me ev gul rakir me sitirî derbas kir. Li benda me bin dîsa sibê li kolanên navçeya Dirbêsiyê ji bo ku em hinek pirsê dî ji we bikin bi xatirê we.